Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser gotina xweş û peyva baş. Ji bo xatirê em nas bikin gotina xweş tê çi wateyê an çima ola îslamê gelek hewldan daye mirov ku mirov li gotina xweş xwedî derkeve di riya Quran û her wiha quwêtiyê pêxember silavin Xuda lê û çi bandora gotina xweş li kesayetin mirova an li civakê heye yan jî taybetmendiyê gotina xweş çi ne û gelek pirsin din bi vî awayî hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye, mêvanê xeleka me Seydayê Mela Ebdullah Şêxo, endamê Saziya Olî ya Terbespiyê, her wiha endamê Kongira Îslama Dîmoqratî û em xêrhatinê dinê de û em jêr dibêjin Seydayê Mela Abdullah tu bi xêr hatî bernama me bernama ol û ciyan. Ser çava Seydayê min hûn jî bi xêr hatine û silavê me ji timama re hene çi kesê ku li ser vê qenatê disekinin û ê ku me temaşe dikin silavê me ji tev de re hene ser sera û ser çava. Gelkî bi xêr em gelkî kêfxweş in Seyda ku îro tu li me bûye mêvan. Sax bi Seydayê. Lê belê Seyda wek ku me got mijara xeleka me gotina xweş û peyva baş e. Ev gotinaya tê çi watayê? Belê Seyda. Seyda em gotina xweş bapîrê me dibêjin dibê gotina xweş ji cinnetê yî. Rast. Gotina xweş weke gula geş. Maşallah. Gotina xweş bihara dila yî. Gotina xweş mar ji qulê derdix. Dibêjin di dinyayê de ji zimanê şêrîntir û teheltir tune yî. Fe ziman esasê her tiştî yî. Wextê em dibêjin gotina xweş, mana tu miqabilî wê gotinek heyî, gotinek nexweş heyî. Ev ziman tu pê diştexili ya wê zimanekî xweş bi, şêrîn bi, zimanekî hingiv bi, Yan jî wê zimanekî ne xweş bi, çewt bi, ne di rê de bi. Feşberûlo em dibînin mana îştexaliya xweş, wextê em dibêjin îştexaliya xweş ji cinnetê yê ve heqîqet e. Çi de'wa heye, çi kesê ku dixwaze xwe pêş xe, çi çi kesê ku dixwaze tîcareta yî bi ser keve, yan şuxlî wî ya ilmî yî pêş keve, ku zimanî ne xweş bi ti carî bi ser nakeve. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu we selam jî ji me re dibêje, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axir felyekul xeyran ew liyesmut. Çi kesê ku baweriya wî bi Xwedayê wî tê, bi roja qiyametê tê, baweriya wî zêde bi, bera nas bike inu ew zimanê ku pê diştexile yan wî bibe cinetê ya bibe agir, bera nas bike inu ştexaliya xwe jê tê xwestin. Ya xêrê bêj, Ya divê mero neştexile. Xwe bê deng bike. Xwe bê deng bike. Luqman el-Hekîm marûf bû û sûretek di Quranê de heye li ser navî wî. Luqman el-Hekîm dibê mezinî wî jê jêr go go Ey Luqman ji te re dibêjin tu hekîm î. Ez dixwazim tu ji min re sewêlekî şerjêke û ji wê sewêlê çi tiştê xweş, paqij, rind tê ji min re bîne. Go wextê şerjê kir çi jê re anî? Ziman û dil anî. Got ji min re yekê şerjêk dîsa bes tiştê nexweş û neqenc ji min re bîn. Got dîsa ziman û dil anî. Got el teecêb mayî dimînim. Çawa tiştê xweş û qenc ziman e û çi tiştê nexweş û neqenc ziman û dil e. Got mîrê min bera di ilmê te de bi inu wextê got ziman xweş bi ew laş bi sitarî ye. Ew laş di qenciyê de yî û xweş e. Wextê ku ev ziman çewt bi, ziman ne rast bi, ne qenc bi, derew li ser bin, bira nas bik ew laşê han jî ne li ser qenciyê yî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wextê ku li Mekkê bû, ehlê Medînê hatin dîtin çawa Pêxember aleyhî selatu weselam di wê tengayê de jiyan dike, miletê wî, dost û hevalî wî ê ku. Bi serî wî sûn dixwarin digotin Muhammed el Emîn îro ro bûne dijê Pêxember aleyhî selatu weselam. Ku rabû de'w kirin ya Resûlallah em dixwazin tu bê Medînê. Ku rabû Pêxember aleyhî selatu weselam got divê em yekî bişînin pêşiya xwe wek dibêje ji me rê veke. Got kê neqand? Got Mis'ab bin Umeyr neqand. Mis'ab bin Umeyr insanekî zimanî xweş bû. Len wek me got di dawê de divê ziman xweş be heta tu bi ser keve. Got rabû Mis'ab bin Umeyr şand belişî dawa vî miletê hanê kir ê li Medînê. Got mezinek di Medînê de hebûn jêr digotin Useyd bin Xudeyr. Goxtê bihîstin û ev çawa hatiye û dînekî nû hatiye bela dike di nav miletê me de, di nav xortê me de aqlê wan wê xera bike. Got çawa kir, got xwe hazir kir û şûrê xwe kişand got ez herim wî bikujim. Ev tiştekî nû ji me re anî. Bêxtê got hat li ser serî sekinî got tu çi dawê ji me dike? Tu çi dixwaze? Tu hatî bi çi dawê? Got walla ez hatim bi dawa pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam. Û dawa me in win Xwedayê xwe nas bikin, in û yekî bi teneyî bê şerîk in. Û ez ê ji tegaliyê xwe bêjim, te eciband we rûnê di civata me de. Rûnê te eciband ser sera û ser çava em ê te qebûl bikin. Û te neeciband em ê ji vir rabin herin derek din dawa xwe bela bikin. Got walla qed ensaftenî, ez nema karim biştexilim, leno ez te'dê li te bikim, Wê miletê mî ca çavreşiya ji min bikişîn. Te bi zulm û idwanan te ev zilam kuşt. Te te'de lê kir. Goxtê rûnişt di civata wî de, dî ştegalî wî xweş in, şêrîn in, ştegaliyê xweş ji devî derdikevin, go ew jî bû misliman. Fe esasê wê, ê go bixwaze bi ser keve, divê ştegaliya xweş ji devî derkeve, leno ev ştegalî Xwedê Teala jî muhaseba me dike li ser, û miletê me jî jê fêde bikin û mero te'dê li nefsa xwe jî nake goştegaliyê mero xweş bin. Rast e wela wek gote anî ziman yanî gotina xweş bi kêrî mirov tê di her awayê mirov de. Belê Seyda. Lê belê em dinerin Seydayê me ola Îslamê gelek hewldan daye mijara peyva baş û gotina xweş di riya Qur'ana pîroz de herwiha di riya quwêtiyê pêxember de silavên Xuda lê Û her wiha hewl didin mirova ku mirov li gotina xweş xwedî derkevin. Ti karî ji me re vê yekê şîrove bike? Belê Seydayê min, Quran tev de ji bo ibretê yî û ji bo fêdê yî û dîrok in tê de hene ê enbiyaa ne, ê mezina yê, ê patîşaha ne, ê feqîr û ê dolemend vana tev de ji bo çî? Ji bo mirov fêdakê ji xwe re bike. Em ê bînin ser dîroka Seyîdna Yûsuf eleyhîsselam. Wextê ku Melîkê Misrê bihîst inu Yûsuf di zindanê de yî, te'de lê hatî, jinin hebûn îftîra li ser kirin, ku rabû bi dû de'wa wî ket, çima wî xistine vê zindanê, çima te'de lê kirine. Wextê ku keşif bû inu Seyîdna Yûsuf eleyhîsselam, Silavê Xwedê Teala lê bû li pêxemberê me be. Got însankî berî û qebûl nekir ino tê kevşaştiyê di pêxemberê Xwedê yî. Wextê go nas kir go îtûnî bîhî estexlishu lî nefsî. Ez ê wî ji xwe re bînim, ez ê fêdakê jê bikim. Dibê felemma kellemehu Xwedê Teala wextê go çîrokê dibêje Felemma kellemehu, wextê Seyîdna Yûsuf iştexilî, dît iştexalî wî şêrîn in, iştexalî wî xweş in, got innekelyewme ledeyna mekînun emîn. Got mubaşer wî kir wezîrê xwe. Ji ber çi? Ji ber iştexaliya xweş. Peyva baş ji devê Seyîdna Yûsuf derket, got mubaşer wî kir wezîrê xwe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di dîroka xwe de jî got em dibînin çawa got edelê dikirin. Çawa ku zulm lê dibû û heta rokê ji roja ku yek ji sehabê pêxember dît dawa pêxember wilo bi xweşî bi zimanekî xweş e, got ya Resûlullah çiqasî ez dirim nav malbata xwe û ehlê xwe û ez dikim û nakim nayên ser rê hema nifirekê li wan bik. Pêxember aleyhîsselatu weselam nifir li kesî nedikir. Rabû pêxember destê xwe hilda viya kêfxweş bû got bera em ji wan xilas bin hey nayên ser rê. Got pêxember aleyhîsselatu weselam. Kir wek dibêjî mînak ji me tev dar e. Çi kesê go dawê dike divê zimanî wilo xweş be. Go Allahumma hdî Dews we atî bihim muslimîn. Go ya Rabbî tu wan hîdayet bike. Ya Allah. Tu wan bîne ser riya qenciyê. Tu wan bîne ser riya xêrê. Xwedê Teala dîs di Quranê de yanî gelek mînak di Quranê de hene, ayet di Quranê de hene û dîroka pêxember de aleyhî selat weselam heyî. Em tev de Firewn nas dikin. Firewn Xwedê Teala ji me re dibêjin û digo ena rabbukumul a'la. Teheddî bi Xwedê re dikir. Digo ez jî Xweda me. Lê belê wextê ku Xwedê Teala dixwest û wek dibêje huccet huccet li cim Xwedê jî nemîn li ser vî kesî, ji Seyyidna Mûsa û Harûn re got çi? Got herin cim wî û dewayî bikin we qûla lehu qewlen leyyina. Bi îştexaliya xweş herin. Û nas dike Xwedê Teala di ilmê xwe de no ev însanê han nayê ser rê. Xwedê Teala nas dike ev însanê han de'w dike dibê ez jî Xweda me. Teheddî bi Xwedayê xwe re dike, bil muqabil Xwedê Teala qebûl nake, dibê herin dewayî bikin, wî jî bînin ser rê. Xwedê Teala wextê dibêje, dibê meselu kelîmetîn teyîbe, ev jî di Quranê de, kemeselî şeceretîn teyîbe, esluha thabit we fer'uha fis-semâ tu'tî ukulaha kulle hînin biiznî rabbîha. Di vir de Pêxember aleyhî selatû weselam jî dibêje, Dibê di cinnetê de, di bihiştê de xurfen hene, ew xurfana çilo ne, ku mero ji derve disekine, mero hondirê wê dibîne ji zelalbûna wê, ji xweşikbûna wê. Û gelek car em dibînin findeqin hene seyda yê pênc seyrik. Tê bin hema tu dixwazî wilo lê binere. Tu dikeve wek ji qewla hinek dibê çavê mero dire paş. Mirov ji dîtina wê lal dibe. Aha dîtina wê lal dibe. Dibê cinnet jî xurfetê de hen wilo xweş in. Dibê sehabê pêxember wilo dilê xwe bijandin wê cinnetê. Go yekî sehaba wilo xîret li dilî ket dixwaze nas bike ya Resulullah ev ji kê re ne? Ev cinneta tu wilo behs dike û xweş ji kê re yî? Go pêxember aleyhî selatu weselam go ji sê kesa re yî. Men at'ame at-ta'am ê ku xwarinê dide. Û gelek hene di nav miletê me de elhemdulillah ji xwe re kirine bernamec wek dibêjin. Maşallah. Di isbu'ê de be, di dehrokê de be, di heftîkê de ew di mehê de be. Proje. A. Didin ji bo çi? Ji bo mehrûmî wê cinetê jî nebin. Men at'ame at-ta'am we salla bil-leyli wen-nasu niyam xelk razayî ne, di xewa xwe de ne, di xewa şêrîn de ne û xasetan wek zivistanî tu nas dikî çiqasî mero dixwaze hema li hêfê bavê ser xwe. Ser qehfê xwe. A. Go mele dibe Allahu Ekber nih li hêf me şêrîn dibe û lezzet subhanallah di wê wextê de yî. Ji bo mero nefsa xwe bişkîn û rabe li mêja xwe bike. Pêxember dibêje dibê na ew kesê han li hêfa xwe davêje û radibe ji xwe li mêja xwe dike du rik'et li mêj. Çima? Dibîne ew Xwedayê xwe tenê. Ê sisiya kî ya Resûlullah? Limen ataba el kelam. Maşaallah. Ê îştixaliya xwe ji devî derdikeve. Got em bên heqîqeta wê seydayê min, belkî hinek bê wela ez feqîr im ez nikarim xwarinê bidim. Bi Xwedê ez dişixulim û ez teab im ez nikarim bi şev rabim nêşkin. Lê belê a sisiya heye. Perçeyê siya gelkî sivik. Ji dêvla tu îştixalîk ne xweş bêje, na bera îştixaliya xwe ji devê te derkeve. Me ji ulemayê xwe bihîst digot. Digot şêxek ew tilabê xwe ew talibekî xwe dimeşiyan. Dibê xwedê got dimeşiyan got dîtin yekî cotkar di nav erd de yî û kelkela havînî di nav pembo de yî û nas dike ê wexma pembo nas dike çiqas tedayê heyî. Heşa seydayên pêlava xwe danî botîna xwe danî bû ji derve bi xwasî ketibû nav erd. Ku wî jî lê dinerî çawa teab e go go rabû şêxê xwe go şêxê min ka wek em meqlebekê bi vî însanî çêkir. Go çilo? Go ka mê sola wî potîna wî mê veşêrin ka bê wextê go bê em ê binerin bê çi halî wî. Ka bê xebera di wele kufriya dike aciz dibe wê çilo bi wed'î ka em ji xwe re lê binerin bê çi pêr çêdibe. Şêx got tu însankî dolemend e, ji feqê xwe re got. Tu însankî têr e. Ji dêvla got em wî têxin vî mewqifî na, em ê her potînekê me hinek pere têxênê. Ka bê çi mewqifî? Î jî em ê li rewşa wî A. Çima em ê te dî gelek cara wilo meqalib çêdibin. Erê. Mero dixwaze bi ser hevalê xwe bikin, ew wî têxin. Pêkenok yanî. Pêkenok a. Got na em ê eks bikin. Bira tişkî xweş bî yanî her tiştê nexweş miqabilî yê tişkî xweş heyî. Got rabû got walla şêxê min zê bi a te bikim. Got her potînek jê wereqak zêr xistê û xwe dan pişt darekê û xwe veşartin û li benda wî cotkarî nibê potîna xwe li xwe kir. Wextê got potîna xwe xist nigê xwe wextê zixurek bi mero pê dihisin. Bala kir dî wereqak zêr tê de. A din jî xist nigê xwe got wereqak zêr tê de got mubaşer çû sicûdê ji Xwedê re. La ilahe illallah. Go ya Rabbî qey te li halê min erî bû. Tu nas dikî pîreka min di ber halê wîladetê de yî. Ducanî ye. E û di wê tengayê de û ez jî li firingekê digerim ku ez alîkar bim wê zarokan bê ser dinyayê. Wed'ê min destê min teng bû hema te va te ev rizqek ji min rişand. Go rabû şêx li vî feqînerî go te dît te wextê go mero li tiştê nexweş biger çiqas miqabilî yê tiştê xweş hene go feqe giriya. Go şêxê min mana tu go me veşartiba wê çi halê vî însanî ba. Em nizanin her kes di çi tengayê dimeşe wextê go tiştexaliya xweş jê re dibêje ew însanê han bêhnayî ferah dibe. Melikekî ji milûka çîrokeyê pir in Seyda qisûrê efû. Seyda mola em dixwazin tu me bêjê xeleka me zengîn bikê. Sax bi Seydayê min. Dibê melikek ji milûka go peymanek derxist. Go êştexaliya xweş ji devî derkeve û em nas bikin ştexaliya yî xweş e em ê 500 wereqê zêr bidênê. Di wê demê de her goyekî ştexalîk digo, digo ev ştexalî ser me çûyî. Rokê ji roja ew wezîrê xwe di rê de ne, got diyekî cotkar li wê de darekê zeytûna dixe bin erdê de ji bo ku şîn bê. Û inşaallah darê zeytûna inşaallah Xwedê Teala Efrînê vegerîn Seyda. Amîn, amîn, amîn. Ku her qala zeytûna dibe Efrîn tê bîra me inşallah Xwedê Teala bi xêr û silametî vegerînî ji miletê me re ji tev re Amîn, nêzîk ne dûr inşallah. İnşallah Seydayê. Go rabû ê melik got çi go ka em herin silavkî li vî cotkarî kin xuyayê wek dibêje di vê germê de em ê silavkê lê kin bêhnayî derxin. Goxtê go hat silav lê kir go tu çi diçîni? Go wela ez vê darê diçînim. Go wela emrê te xuyayî tu xitiyar bûyî tu bi zor dimeşî pişta te xwar bûyî ma tê kengî ji vê darê bixwe. Yanî tiştekî belkî 20 salê di çênebe û emrê te 20 sal tê nemayî. Go rabû go mîrê min go ê berî me çandin me ji wê şînkayê xwar û ew semera xweş me xwar. Em ê jî bavên erdê ê pey mer bên wê ew jî ji vê darê bixwin. Wallah iştixaliya te gelkî xweş. Ket serê min. Go ka 500 wereqê zêr bidin wî. Wextê go danê go keniya. Go çima tu dikeni? Go wala dara zeytûna piştî 20 sala incex bidime. Ê min di nefsa salê di da min. Di nefsa rojê de. Nefsa rojê di hîn min nexistî erdê de. Go wa rizqê min ji min re hat ji dû vê darê. Go wala iştixaliya te dîs ket serê min. Go pênsidekî di bidênê. Go keniya. Go çima tu dikeni? Go mûsimê zeytûna salê carek. Go êm du cara da min. Go keniya, go ji wezîrê xwe re got, go ka em siwarên bi Xwedê em heta sibe bîn wê carê ji me re tişkî derx. Erê. Ev xezî xezîna memleka me tev di têrî vî însanî nake. Ji ber çi Seyda? Iştixaliya xweş. Iştixaliya xweş bihara dilayê Seydayê min. Belê Sadaq. Carna jê ser gotina xweş bê çilo bandor dike li civakê an li kesayeta te dinerê meselen yek wê bê wek mînakê û yek bê qoytîkê li te bikê bi awakî gotijê biv bibe. Tu bêya wela hema ke şîreta te rast bêjî bi vî awa got ji mir dibêje jî ne rast e. Yanî welew got şîreta te rast e jî lê tu bi awakî nexwe ji mirov re dibêje. Yanî em dixwazin jî nas bikin seyda Bandora gotina xweş li mirova çi ye û herwiha li civakê bi çi awayî ye? Seydayê min wextê ku iştixaliya xweş ji ana ez îro ro iştixaliya xweş bêjim wek dibêje bandora wê li ser min çi ez qîmetê xwe didim xelkê. Seydina Umer dibêje Dibê gelek dihatin min li şikilê wan dinerî çiqasî wilo xweşik û wek dibêje levhatî lihevhatî got di iştixaliya dibêje got ji çavê min dike. Çima? İştixaliya wî ne di rê de yî. Femana tu iştixaliya xweş qîmetê me ro di nav civaka me ro jî çê dikin. Got mî iştixaliya xweş ez bineqînim ez cê xwe çê dikim. Dibêjin dibê di wexta Harûn Reşîd de got yek hat mêvanê Behlûl. Go ketin ştexaliyê di bi henekî û bi xweşî û derbas kirin. Go Behlûl şîret na li min nake ez nas dikim tu wilo hekîm î. Taban marûf e ino Behlûl sankî dîn bû ne welakin insankî salih bû û ştexalî û hikmet ji devî derdiketin. Û hinek dibêjin dibê birê Harûn Reşîd bû na dostê Harûn bû bi îtîbar gelekî dostanî bi hev re kişandibûn. Û timî diçû civata Harûn. Dibê rabû got ti şîretna li min nake? Got berê wela ez şîretna li te bikim. Xuyayî wa ti li şîretna digere, berê digotin bi devehê şîret ana perayî jî wek dibêje dibê berê pera bû ana belaş kes Berê şîretek bi devehekê bû ana ez belaş dim. Belaş em va em jî va şîretna dikin belaş ka înşallah wek dibêje tesîrayê hebe. Em belkî salê du cara bidê înşallah. Fêkiyê wê salê du cara lê kevê. Erê înşallah. Got wela şîreta min li te cî ne cihê te bi lê rûnenê. Û kesî iştixalîk ji te nexwest ew iştixalî ne a te bi neştixil. Û kesî tiştek ji te nexwest tu nek. Xwe di ber ranek. Xwe di ber ranek. Û ev tiştaya em di waqeyê xwe dibînin seydayê min. Sedeq. Tê bibîne mişkila camêrna çê dibe yek jê naye jê nayê xwestin ku biştexil jî tê fitneyê çê dike û belbelê çê dike û iştixaliya rast ji devî dernakeve. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam diya me Aîşe dibêje, dibê lem yekun Resulullahî fahîşen wela ta'anen wela le'anen. Dibê zimanê Pêxember aleyhissalatu vesselam şêrîn bû, xweş bû û kes jî pê birîndar nedikir û kes pê nediêşand. Timî iştixaliya xweş ji devê Pêxember derdiket. Rabû ev şîret lê kirin, bû êvar û ji adeta Behlûl diçû civata Harûn Reşîd rûdinişt. Cihê wî merûf bû, li erdê rûdinişt, miqabilî wî ji wê muştexilî hikmet bûn, ken bûn, derbas dikirin. Got ev mêvanê Behlûl çû kursî ki rex Harûn de bû, çû li ser wê kursiyê rûnişt. Nik Harûn de. A. Ev ya Behlûl xwe nerî got em nih min şîret lê kir. Ev cihê ne cihê te yî. Tu hatî lê rûniştî anê wî rakin wê milet bên rûnên û cî jêr namîne. Got rabû wezîr hat û ê din hat û mezinê wek dibêje ê hevalê Harûn hatin cê cî ne cî wî, wî rakirin çû cî nema li talî rûnişt. Got rabû Behlûl got rabû Harûn Reşîd got çi? Sêv anîn pêşiya wî got ka kêrekê ji min got viya xencer ji ber xwe derxist goşt e. Wextê li xencerê nerî dî xencer a memlekê yî. Got ev xencer ji ku anî? Ev xencer hatibû dizîn. Ji malê memlekê bû. Ji malê memlekê. Got rabû got wî têxin hepsê di. Got Harûn ev Behlûl got Harûn got mêvanê min e tê çawa wî têxi hepsê di. Ez qebûl nakim. Ê got tê yî bi xwe re bibe bera îşev cim te be. Bes tu şîreta lê nake. Erê tê soz bidê. Tê soz bide tu şîreta lê nake. Got rabû wî bir cim xwe malê. Ê wê çilo wê jêr bêj wî ji vî halî xilas ke. Got pisîkek cim wî bû. Got ser pisîkê dibir digot pisîk ma mişter nego ştexalî ne a te bi neştexil. Pisîk cî ne cê te bi mişter nego lê rûnenê. Pisîk mişter nego kes tiştek ji te nexwest xwe di ber raneke. Welakin ez ji ter tişkî bêjim. Pisîka min, got sibe tu çû civata Harûn Reşîd bê min ev xincer di sînga bavê xwe dît. Ez jî li qatilê bavê xwe digerim. Got wê çaxê iştixalî jê re namîne. Wextê got hatin civata Harûn Reşîd û de'w kirin, got te ev xincer ji ku anî? Got wela bavê min pê hat kuştin û ez jî li qatilê bavê xwe digerim. Ê Harûn xwe fitilî got mana tu vî me ittîham kirî ino me bavî kuştî. Bi Xwedê her vera bi xatirê serê Behlûl bi vê carê. Tu vê carê jê filitî. Vê carê tu filitî. Ji ber çi? Te'delê kir wextê ku mero xwe xwe piçûk dike seydayê min. Tesîr ser însan dibe. Fe ji ber wilo em dibêjin seydayê min tesîra wê li ser civakê çi ye? Em tev de Edison nas dikin. Edison xêrayê ev kehrebe wek dibêje ana ev tiştê ku li dinyayê bela bûye ev mijara ku em diqedimîn vayê wek dibêje giş tesîratê wî ne. Ji ber çi bû? Dibê însankî xebî bû fêm nedikir. Wextê diya wî şandibû medresê dibê di medresê de dikir û nedikir mamoste ku bê ser rê nedihat ser rê. Bêhiş bû. Bêhiş bû. Xeşîm bû. Ku rabû Mektûbek ji ca wî rişandin, gor kurê xwe ji me bi, ji me re nabe. Got ca wî çilo kir, li vî kurê xwe nerî, got kurê min mektûbek ji medreseyê hatî, dibêjin ino tu însankî biaqil û fehmê te gelekî fereh e, ev zarok ma zarok te re nameşin, em ê te bi medresak çêtir û ez ê jî te bielimînim. Ku wilo moralî zêde bû. Ku belişî xwend û bi aca xwe kir û çû medresê di gorê wela aqlê min ji wilo meztir e. Heta pêş ket û ev ixtîraat çêkirin. Wextê diyayî wefat kir, dibê hat li sendoqa xiradê wê. Wextê nerî got dî mektûba a ji medreseyê hatibû di nav wan xiradeyê de bû. Got li nav mektûbê nerî dîtin û ê mamoste çi danî, kurê te xebî, bi Xwedê em dikin nakin nayê ser rê. Got rabû giriya got ya dê bi xêra ew ştexaliya te ji min kir, ştexaliya xweş, îro ro ez bi ser ketime. Û gelek cara em dibînin seyda diktorek ana sax taban derdikeve ev elaqa îctîmaîye ew tenmîye elbeşerîye dibe hîn ez biçûk bûm diya min ji min re digo çi? Digo ya diktor ya diktor. Timî ban min dikir dixtor. Ku heta ez mezin bûm û ana min şehada diktora bir û el ser diktora disekinim ez şehada didim wan. Maşallah. Ji ber çi seyda? Îştixaliya xweş ji ciya wî derdiket heta ku Fêr bû li ser vî tiştî, moralî zêde bû. Îştixaliya xwe ji seydayê min wextê ku em dibêjin tesîrayê gelekî heyî. Wextê ku îştixaliya xwe ji devê me ro derdikeve fêdayê gelekî heyî. Û gelek çîrokê wilo em dibînin seyda. Wextê îştixaliya xwe ji eşter dibêjim tê bibi çi? Tê bibi dostê min. Di camiyê de camêrek nihat camiyê. Ewel car tê camiyê dibê. Bi wextê derbasî camiyê bû, cara ewil tê camiyê. Feqîro got Allahu Ekber dest mêja xwe kir, telîfona wî lêxist. Telîfona wî jî qey stran bû. Ji hinek îxtiyar mextiyar hebûn dilmêjê di dikeliyan. Ev ya yê kengî xelas ke ku em wî bigirin. Wî be erz bikin. Tişta em dibînin di waqihê xwe de. Got feqîro silava xwe hîn nih silav da, got xtiyarek ji vir, yek ji vir, yek ji vir, got lê kom bûn, wey tu ji Xwedê natirse. Tu derbasî camiyê bûyî û tu hatî û te ev stran şixulandî, got ya xalo, ya apo, got wela ez nikarim, wela min bê hemdîn bûm, nizanîbû ka nîzama camiyê çilo yî. Ê got ma tu çilo tu nîzama camiyê nas nake? Carek din tu wilo bike em ê çavê te derxin. Go feqîro tirsiya û navayî qetiya û derket bazdan wek dibê nigo qurbano. Bû dizê şekala xwe. Derket heval nî hebûn li qehwê bûn. Go ez hem qehwê bi hevalê xwe re vexwim. Çû derbasî qehwê bû. Nigî wî şarid bû wek dibêje melbûk bû. Nigî wî li ergîlê ket go şûşa ergîlê şikest. Go hevalî lê civiyan go o şûşa ku şikest ma dinya xera nebû. Şer şikest. A ne tiştek e. Go bi Xwedê îro ro ez zibûnê we me. Ez nema dirim camiyê. Ê camiyê ê digo Allah Allah çi kirin ji serê min û çi te'de li min kirin û îro ro win bi ştexaliya xweş we min kesiban. Foxtê go em dibînin seyda go ştexaliya xweş sewan di camiyê de bi, di şixulekî de bi, di di medreseyê de bi. Ustazin hene meselen deh 15 ustaz di medresakê de. Tê bîn tulab gelekî ji vî ustazî hez dikin. Ji ber çi? Teamula wî, îştixaliya xwe ji devî derdikeve û wek carna em dibêjin dikan in di ber hev de ne. Tê bîne viya çiqas zibûnî pir in û viya kesî wî tune ye. Ji ber çi? Îştixaliya xweş wan kesa dikişîne seydayên. Ev tesîra wê li civakê. Belê rast e. Yanî em nas kin gotina xwe ji gelek bandora wê li kesayetin mirova hene û her wiha li civakê jî hene. Lê wek gotin bê ku em bêjin meselen gotina xweş an a nexweş. Gotin sereke ti metirsiyê wê, tehdîdê wê li pêşeroja mirova yanî musteqbelê insan di roja qiyametê de Hene seydayê me. Belê seydayê. Pêxember aleyhî selatu weselam qewîtî li sehabîkî xwe dikir. Jêr digo hayê te piştî qewîtî kirin go zimanê xwe hayê te ji zimanê te hebe. Go ya Resulullah qey çi tişt hê go em diştexilin wê Xwedê Teala muhaseba me ser bik. Jêr go wey xwelî li serê te bi. Ma ê got, Xwedê Teala wan davêje agir kî ne ê pir? Pir ê di nav agir di kî ne? Ê got zimanê wan timî got galgala wan pir e, zimanê wan heşê hezira dirêj e. Ji ber wilo li axiretê çiqasî te'del vî însanê Yanî însan bi firêza zimanê xwe derbasî agirê cehenemê dibe. Firêza zimanê xwe. Seydayê min. Ne hewilo, li dinyayê bi xwe însanek ku zimanî ne xweş be, tê bibînê dostî wî jî tune ne, hevalî tune ne. Fe çawa li axiretê û cê paqijiyê ê ku mero timî temenî dikin û li axiretê cê me xweş be, ma hel min el me'qûl wê Xwedê Teala însanekî. Zimanî nexweş wê bibe cinetê? Na. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji me re kiriye, wek dibêje qewîtî li vî însanê han kir ji me temama re yî. Ne hewilo, Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku behs dike dibê însanê heşî hazira derewçîn. Dibê ê ku gelekî derewa dike dibê heta yuktebe indallahi kezzabe. Ev ya xelas qelem ser wî hat nîvsandin ev însanê han derewçîn e. Ziman divê ku mero muhafid bi li ser seyda. Mero xwe biparêze ji xîbetê. Mero di namûsa xelkê diştan û gelek caran tu dibînin li ber dîwa ber derya rûdinê filan kes dirêj e, filan kes kin e, filan kes wilo kir, filan kes behsa namûsa xelkê dikin. Yanî ev tişta ya giş bera di ilmê me de bi û tev di te'deyî. Tev de li ser mero tê nivîsandin, Xwedê Teala di Quranê dibêje we ma yelfidhu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Ana em di vê xeleka xwe de ev kemîra li pêşiya me Ev kê çêkirî? Beşer çêkirinî. Yanî ew jî însanî wek me ne. Mirova çêkirî. Wek me ne. Em çi diştexilin tê tê wicûdê. Feçawa ku Xwedê Teala melaîketin li ser piyê me danî em çi biştexilin tê nivîsandin. Em bên tenehnuhê dikin wek dibêjin tê secilandin. Feçawa însan Xwedê Teala melaîket danîn li ser piyê wî çi biştexile bera nas bike li ser wî tê nivîsandin. Û a muhim xwe dûrî fitneyê bike. Xastan pevçûn in çêdibi, hadis in li dinyayê çêdibi, tu dibînî her kes xwedî tirumbêl û seyareyî, hadis in çêdibi, meselen yek hat kuştin, yek birîndar bû, a ew te heqê xwe nestend û a ew gelek jê dixwazin belbelê û fitnê çêkin, mero xwe ji wan kesa biparêze, bera zimanê mero nas bikin û li dinyayê jî te'dê li mero dike û li axretê jî te'dê li mero dike. Berê ji xwe gelek wek gotanî ziman gelek qiwetiyê pêxember silavên Xuda lê vî awayî hene dema ku di dema pêxember de silavên Xuda lê tengayî bi ser wan hat bi ser Xuda bi ser Resûlê Xuda ve zariyan got men necatu ya Resûlallah gava yekemîn got emsik aleyke lîsanuk Welyese'uke beytuk webkî ala yanî gava yekemîn û gotiye hevsarê zimana xwe zimanê xwe zad bike. Û tê dê li cihekî din jî dibêje qewetiyê li me dike dibê li rûpa kelîmetên. Gotineke. Tu ji aş û bajar dişexile bes welakin li rûpa kelîmetên yeqûluha recul la yulqî leha bal wek dibêje lêpirsîn nake ev gotin çi giraniya wê yan çi tadariya wê ye we hiye fî sexetillah Tehwî bihî seb'îne xerîfen fî narî cehennem. Û dû re dibêjî wele ruba kelîmetin yeqûluha rrecul la yulqî leha bal we hiye fî ridallah te'xuzu bihî îlel cenne. Yanî însan heta jê bê. Qusûrê efû ke di heta di bibîn wextê di pevçûnê di çê dibi wext Pêxember aleyhisselam dibêjin nûçê di mero derewa bike ji bo merowan li hev li hev bînê. Yanî îştixaliya xweş. Mişa yanî yanî gotenerî bi awakî Yanî tu çû navbera di dua de tu wa li hevdû bînî. Evaya wek gotiye belkî 100,000 zirt li êdin kirine û ez wî bibînim û hega wilo nekê ez niza çi bi serî bikim. Tu di herê cem ê tê tu bê ya wela çiqaş te xweş bû got lêborîna xwe dixwazê bê bera qesûra me efû bike hega kêmasiyê me birî bin ez lêborîna xwe jê dixwazim. Evaya jî wek gotî lê bandor dike. Ev jî lêvegerîn pêr çi dibe te nerî ev jî ji ya xwe peya bû. Tu dî ser viya vegeriya te goya xwe wala wilo dibêje te nerî bi awakî te we gihand hevdû. Lê belê mirov wek mirov carna jê bi zimanê xwe nikarî. Rast. Te nerî jî aş û bajar şexilî. Mirov bi çi awayî karê zimanê xwe hevsarê zimanê xwe zemt bike û zimanê xwe perwerde bike li ser gotina xweş. Herwiha peyva baş. Seydayê min mero çilo kare, mero kare go însan kî bawermend bi, mu'min bi, wê veger Qur'ana pîroz wê li dîrokê binere çiqasî ziman te'de kir û çiqasî ê zimanê wan tehl bû, çiqas te'de li wan hat. Ev tev dibi mînak ji mero re heta mero bê ser riya rastiyê. Û însanekî meselen li dora xwe binere. Li dora xwe binere. Nas dike filan kes çima zimanî wî heşî dirêj e û ştexalî ne dirê de ne. Çiqas însankî menbûz e yanî ne meqbûl e di nav miletê xwe de. Û ev însanê han belkî tu li şikilî dinere tu hêviya jê nake. Bes zimanî xweş e xelk jê hez dikin. Mana tu go ez bikim ji xwe re wek mêzên ez ê timî bêm ser riya rastiyê. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam lanet anî li wî kesê go Timî go wilo el-muteşeddiq yanî bi kurmancî çi dibêjin? Erê erê ev wilo zimanê wa qurre. Zirta dikin û neqenciyê dikin. Pêxember Selam dibe ew kesê han dûrî rehma Xwedê Teala yî. Dûrî rehma Xwedê Teala ku rehm li vî însanî nabare. Çima? Lenû zimanî nexweş e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje Tûba. Tûba cihek di cinnetê de yî dibêje wî kesê ku timî mifta xêrê bi û dûrî tiştê ê şer bi. Miftahen lil xeyr û miglaqen lil şer. Ev tûba dibê cihek cinnetê de ji wî kesî re yî. Kurmancê me dibêjin, ixtiyarê me digot, digot peyva tehl ne di rûyê hevalê xwe. Ji ber çi? Ji bo tu wê dostaniyê jî nexisir. Timî însanê ku bi vî bi vê mîna hanê bifikire, bi wî mesela hanê bifikire, wê nas bikin û çiqas qîmetê vê meselê heyî. Peyva tehl ne di rûyê hevalê xwe. Û dîs jî dibêjin divê dibê hêza nezana gotina hêza nezana di gotina pir de yî. Însanê nizane timî te bibîn gelkî diştexil diştexil û ez ê filan tiştî bikim xwezî ez hazir ba me. Ez hazir û nas dikim ê çi bikira. Ti dibînin û ev însanê ku gelkî galgalê dike gelkî diştexile nas bike ev hêza wî ev e. Quweta şansî wî ez ne li wir bûm. E şansî ez ne li wir. Ti dibînin hêza wî quweta wî tev di vî tiştî de. Guye galgala pir de yî hew. Jê pêv tiştek fiil tune yî, kar tune yî lê belê hew iştixalî tenê heyî. Fe însan ku bixwaze debta nefsa xwe bike, xwe dûrî van tiştê neqenc bike bera veger Qur'ana pîroz, veger dîroka Pêxember aleyhî selatu weselam, wek ku Seyîdna Enes dibêje, dibê min deh sala xizmeta Pêxember aleyhî selatu weselam kir û deh sala yanî îro tu dostê yekî bi illa wê carkê hûn ê pev çin, carkê îştixalîk nexweş derkeve, carkê hûn ê dilê hevdû bihêlin, dibê min xizmeta Pêxember aleyhî selatu weselam kir. Newrokê ji roja ji min re gotî ya Enes te çima filan tişt nekir? Te çima filan tişt kir? Got dît no meselen ji min re gotib filan tiştî bi ku min nekiriba got wî diçû bi destê xwe dikir. Got rokê wechekî wilo ebûs di royê min de nehatî. Yan ştixalîk nexweş ji devê Pêxember aleyhisselam derneketî. Timî bi ştixaliya xweş, timî bi tiştê qenc Pêxember aleyhissalatu vesselam me bi hev re qedandî ew deh sala ye. Berê rast e, ji xwe ji bo vî awayî gelek taybetmendiyê gotinê jê hene seydayê me û giringiyê wê jî hene. Dikarê ji me re bêje taybetmendiyê gotina xweş çi ne, xesasul kelîme teyîbe û giringiyê wê çi ne? Seydayê min taybetmendiyê wê pir in. Em nikarin wela gelekî dû hev dirêj bikin lê belê Çendek hene, divê ku mero wek dibêje tiştekî gelekî giring in mero li ser bisekine. Divê taybetmendiya wê yek jê dil digiyên hev. Wextê mero iştixaliya xweş dibêje, dil digiyên hev. Xwedê Teala di Quranê dibêje, Wela testewîl hesenetu wele's-seyî'e. Idfa' billetî hiye ehsen. Feîzellezî beyneke we beynehu edawetun ke'ennehu weliyyun hemîm. Ve ma yuleqqaha illellezîne seberû. Wema yuleqaha illa zu hazzin azîm. Dibêje qencî û neqencî nabe wek hev bi temametî. Lê belê wextê ku tu a qencî dibêje tu dila digîne hev. Tu qenciyê di nav xelkê de bela dike. Çima Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje el kelîme teyîbe sedeqa negotî ji misilmana tenê. Kelîme teyîbe sedeqa, sedeqe çi mana sedeqeyê seyda? Sedeqe însankî ji tengayê derdixe. Leno an em bêjin filan kes têr e, ma sedeqe lê çê dibe? Na, sedeqe ji însanekî feqîr re yî. Di tengayê de jiyan dike, nexweşîk wî heye, zarokek wî heye, dixwîne, pere jê re lazim in, deyn lê hene, tu ji wê tengayê derdixe. Wextê ku pêxember dibê kelîme teyîbe sedeqa em çi fêm dikin? Mana tu ew jî di tengayakê de yî, hem in, xem in, serî wî de ne, dilê wî hatî girtin, tiştexaliya xwe jê re dibêjî tu bêhnayî ferah dikî. Tu wî ji wê tengaya hanê derdixi. Tu kêfxweşiyê dixi dilê vî însanî de. Ji ber wilo em nas dikin tiştexaliya xweş Mexfîret bi kurmancî çî mexfîret? Yani lêborîn. Lêborîn ji cim Xwedê Teala li vî kesî dibare. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje inne mucibatil mexfîra yanî Xwedê Teala vî însanê han wî dixi lêborînê de wî efû dike di du tişta de bedlus selam timî tu silav dike. Gelek caran silavan heka dikin dibê tu wî nas dikin dibê na wî nas nakin. Ê ji bo çi silav dike? Silav silava Xwedê ye. Gelek caran dibînim di wextê tu silav diki seyda dibe îca tu ji ku derê yî, tu çi dikî, ez dibînim wechekî ken û xwe beşûş tearuf çêdibe dostanî jî çêdibe. Ve husnil kelam. Ev e mexfîret ji cim Xwedê Teala dibare. Yek jê silav, yek jê ku mero ştexaliyê xwe dineqîne, ew ştexaliya xweş ji devê mero derdikeve, Xwedê Teala rehmê li mero dibarî. Pêxember aleyhissalatu vesselam di riyek din jî taybetmendiyek wê din heye, dibe mero ji agir xelas dibe. Pirsa te jî yek jê hebû no li axiretê çi te'da wê heye, ev jî yek jê ye, En-necatu minen-nar. Pêxember dibêje, Ittequn-nara welew bi-şiqqi temra, femen lem yecid fe-bi-kelimetin teyyibe. Divê xwe ji agir biparêz. Ew agirê Xwedê Teala ê ku îro ron mêj dikin, rojî digirin û taetê dikin û xwe dûr dikin û her tiştî ji bo ku em dûrî dojehê herin, Pêxember dibêje dikare bi nîv xurmê, bi nîv xurmê tu bide yekî feqîr tu wî têr bike, bi nîv xurmê dikare xwe dûrî agir bike, xwe biparêze, ku ew nîv xurme jî tune be, îştixalîk xweş. Ma tu îştixaliya xweş çiqasî mero diparêze ji agir ya Seyda? Çiqasî fêda wê heye. Û girîngiyê wê. A, fe di vir de mero nas bikin û taybetmendiyayê gelekî mezin e îştixaliya xweş. Fe em bi hêvîn inşaallah ku îştixaliya ji devê mero derkeft timî îştixaliyê xweş be inşaallah. Erê wela em nefsa xwe pê haşyar bikin berî her kesî û ya dîtirê jî civaka xwe. Hene jî tena din bîne ziman ya em ê herin wek gotî berhemên gotina xweş. Yan peyva xweş li dinyayê û axiretê. Her tiştek fêkiyê wê heye. Fêkiyê gotina xweş li dinyayê çi ye û li axiretê. Seydayê min fêkî, fêkiyê îştixaliya xweş merûf in wek ana me got wextê ku Seyidna Umer dibêje, dibê ev însanê han çima ji çavî dikeve? Dibê ji çavî dikeve lenu îştixaliya nexweş devî derdikeve. Wextê ku îştixalî xweş be timî cihê xwe dadigire. Timî di çavê xelkê de xelk wê lê bigerin mişkilak wan çêbû, ketin tengayakê de kam herin cin filan kes sankî biaqil e. Wextê ku mişkilen çêdibe dibe ya bo kawê dibe serekê wan tune. Dibe yekî biaqil di nav wan tune yî. Wextê ku îca sîmara wê çi ye? Ino xelk berê xwe didin vî kesî û ew jî dibe xwedî îştixalî. Mana dibêjin insan bi zimanê xwe tê girêdan. Belê rast. Ji ber çi fêkî ji devî derdikeve, tiştê xwe ji hingiv ji devî derdikeve mero berê xwe divî insanî. Di dinyayê de cihê wî çêdibe. Di dinyayê de meqamî di nav xelkê çêdibe, xelk tev de îtîrafê pê dikin, wê îhtîramayî bigirin, wê qedriyî bigirin. Ana gelek di mefhûmiyê me de em dibêjin wela ya Rabbî tu rizqê ji min re bişînin ewlo. Em dibêjin qey rizqê me ron û divê bêrîk timî dagirtî bin. Na. Wextê ku xelk îhtîrama te dikir. û qedirê te digirin û cihê te di nav dilê wan de heyî, bi sebeba gotinê tenî xweş nas bike ew jî rizqek ji ba Xwedê yî. Xwedê hinek hene pera didin seyda. Pera li xwe didin û didin filan tiştî û ji bo wilo bike wilo bike bes ez hatim li ber min rab Civakê cihê xwe çê bike. Cihê me çêkin di civakê de û bi wan pera dixesir jî û kesek jî wilo qedir û qîmet nade wî. Ana go yek dimire. Çima Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê go însanê go mir û gotin filan kes qenc e ji ehlê cinetê û neqenc ji ehlê agir e ji ber çi? Lenu kes pera nade dibê wela li ser tirbê tê bêje wela ez qenc im. Go qenc be wê ji ber xwe xelk biştexilin. Tê bibîn ê wî nas nak jî bes bihîstî li ser filan kes qenc e tê bibîne qenciya wî di nav xelkê timamî dibela dibe. Fecihê wî di dinyayê de çêdibe û li axiretê dost û hevalê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Dibê eqrebukum minnî meclisen yewmel qiyame ehasinukum exlaqa. Zimanê xweş ew jî yek ji wan exlaqê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Maşaallah maşaallah bi navê televîzyona Rojava TV û bi navê bernama me ya Olojiyan em gelekî spasiya te dikin Seydayê Mela Abdullah endamê Saziya Olî ya Terbespiyê her wiha endamê Kongira Îslama Demokratî te xeleka me zengîn kir û em gelekî spasiya te dikin. Xwedê ji te razî be Seyda. Em jî silava ji tevdar dişînin û saeta we jî xweş ser vî bernameceyê xweş inşallah. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.